Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe çalakvan Reş Efrînî ji Duhokê bi awayekî zindî bi min re ye. Birêz Reş Efrînî dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa çîroka ciwanê Kurd ê Êzîdî bi navê Ciwan Seîd Reş tu ji me re bikî ka çawa winda bûye, dawîn car çi peywendî û têkilî pê re hatin kirin. Êvar xêr kekê Şêxo. Êvar baş. Destxweşiyê li we dikim, destxweşiyê li qeneta we dikim, qeneta Arkê dikim û saeta we xweş, mala we ava, hûn vî dengî me digîne alemê xêrxwaziya Xwedê ji we razî be. Xwedê ciwan Seîd Reş ev îda me Êzdî ye jî ev îda Êzdî pîrozî dikim û li hemû miletê Êzdî pîrozî dikim û li qeneta Orkê pîrozî dikim. Ciwan Seîd Reş heva çar sal in hatiye girtine li cem çekdara ye. Wexta Ciwan Seîd Reş li Kurdistanê bû berî vê bi çar sal li Kurdistanê bû. Wexta vegerî hate cem xudanê xwe ziyarê yanê ke xudanê xwe bibîne. Rabû wexta giştê gund pêra bi sê çar ro çekdarê PYD'ê rabûn ciwan Reş birin cem xwe. Kengî kengî ji Herêma Kurdistanê vegeriya gundê xwe? Bi Xwedê berî herba Efrînê teqrîben bi şeş heyva vegerî hat ke xudanê xwe bibîne, serdana wan bike. Rabû çekdarê PYD'ê hatin û hew ji mala wî derxistin, ji mala birê min derxistin. Bi xwe kurê birê min e. Ji mala wî derxistin birine eskeriya zorê. Wextê ke were serdana jî bike, seredana xudana bike jî, yanê tenê bi rê nedikirin, Yek vê re ji wa çekdara bi rê dikirin. Hat meselen şixulê nîv saetê, saetekê ciwên dihat xudanê xwe didîn û dîsa dibin. Wexta ke vê dawiyê yanê ez bi xwe gihîştime min got ciwan min vê re got min got ciwan bes e yanê ji vê meselê derkeve û heva jî em zanin çi tîne serî milet û çi kiryara bi serî milet dikin yanê meselê PYD'ê Hind em di Efrînê de bûn yanî çi binpêkirin dikirin û çi bi serê me dikirin. No hîro bi serê meselen hezara kurê wekî birê min kine yanî kurê yanî kurê Efrîniya gi kurê birê min in. Niha meselen ê Êzdî layê Mihemedî Necêr hew jî girtiye. Ew jî teqrîben çar sal in hatiye girtine. Wexta bi dest çekdara ketiye PYD'ê gotin hatin cem me got kurê layê birê te got şehîd bûye. Yanê sê neqla kurê birê min şehîd e'lan kiriye PYD'ê û bi xwe şehîd nebûye, kurê birê min di hepsê de ye, di hepsa Raî de ye. Di hepsa Raî de ye. Eva çar sal in, ketiye sala çarê ye, di dest grûpê çekdar de ye. Baş e birêz Reş, yanê tu dibêjî PYD'ê bi zorê tevlî leşkeriya xwe kiribûn, niha jî di hepsa El Raî de ye, hepsa El Raî, zîndana El Raî di bin destê çekdaran de ye. Yanî piştî ku dîsa çekdar hatin derbasî Efrînê bûn, ew revandin, ew girtin, binçav kirin. Hewa hate di orta Kefercanê de bi qutbê de hate girtin Ciwan Seîd hate girtin bi dest çekdara ket wê çaxê û ne bi kêfî xwe çû eskerî Ciwan Seîd yanî ne bi kêfî xwe çû eskerî û heta wan gizanin mesela na hev xortê bi dest wan ketinê Ne bi kêfî xwe kesek çûye eskeriyê ye. Gib zorê birine eskeriyê ye. Û niha ê cem ciwan derdikeve. Em dibên dibê ciwanî cemet hepsa raî daye. Dest çekdaro daye. Tu çekdaran peywendî bi we re kirin, tu pere ji we xwestin? Pere ji malbatê xwestin? Me nexwestine. Em çiqasî meselen di rêya îtîlafê re em dengê xwe digînê mala wan ava saeta wan xweş. Îro çi Doktor Ebdulhekîm Beşar be û camêrekî li cem me gund e dest di mentiqê Êrfîn de ez tim tê vê re tewasol dibim. Ez destxweşiyê birokekê min e hewa ez destxweşiyê lê dikim û çi me re çêdibe meselen çi di nav Êzdiya de çêdibe Êzdî Efrînê de em di vê rêk rêka wî camîrê re em dengê xwe digîne wînî û hew jî dengî me digîne îtîlafê. Ustaz Nawaf pir cara min min têkilî vê re kiriye min gotiye meselen hal meselê ciwan Seîd Reş wisa ye. Doktor Ebdulhekîm Beşor Çi ji te re gotin? Bersiva wan çi bû? Derbarê dosyaya Bersiva wan yanî îcabî ye li gel me meselen niha hîro ez destxweşiyê li wan dikim saeta wan xweş na hev meselen ê îtîlafê me meselen ez dengê xwe digime wan yanî hew jî Nabên wala mesela em vî karî nakin dibê em vî karî dikin ji we re yanê. Ne hîro meselen kurê birê te tenê kure meselen bi hezaro hîro cem va çekdaro de ne û em dîsa dengê xwe digîne îtîlafê, dengê xwe digîne xêrxwaziya, dengê xwe digîne munezema alemî kî heye em dixwazin li van meselen va xorta xwedan derkevin û ne bi kêfê xwe çûne eskerî. Niha ciwan Seîd Reş, layê Mihemedî Necêr ew jî Êzdî ye ji Efrînê ye. Xezalê Selmo meselen ji Basfanê ye. No hew jî di gundê Şadêrê de hatiye girtine li cem wan e. Heva teqrîben bû şeş heyv heft heyv Xezalê Selmo ji Basfanê. Ew jî dest wan de ye. Çend hejmara wan çend e yanî eger îhsayeyek ber destê te hebe? Ew Kurdên Êzidî yên ku di zîndanên çekdaran de ne. Xwedê kekê Şêxo ew îhsayê li cem min tune ye. Zanî yanî bes niha ê dengê xwe ji me re dişînin der dikin meselen dengê me bi îtîlafê gîne dengê me meselen miara de gîne yanî hema yek telefûne me dike em dengê wan di rêya xwe re di rêya camêrekî wekî te re em digîne meselen îtîlafê û êrfîn. Baş e. Birêz Reş, eger bi giştî hinekî behsa rewşa Kurdên Êzidî li Efrînê bikin, Kîmarê, Qîbarê, gundê Basûfanê, bêguman bi dehan gundên dî Kurdên Êzidî li wê derê hene, heta niha beşek ji wan jî li Efrînê mane. Baş e rewşa wan çawa ye, rastî çi binpêkirinan tên? Xwedê rewşa wan niha berî vê teqrîben sê roja, çar roja Li gundekî gundê me heye gundê Basfonê ez xwe ji qîbarê me û gundê Basfonê meselen niha rastî pir binpêkirina tê bi xwedê niha bi hevo du sal in du sal in meûnê bela dikin erzaqa bela dikin yanê nagîne welatiya jê didine 20 welatiya meselen dihe welatiya û ê din nagîne welatiya hevo bi xwe çekdar û wê royê jî ez min bi êrfîn re min deng kir min got çima meselen vo erzaqa Nagîne mesela va miletî Bosfonê yanî hew jî feqîr in, tiştek tine bixwin yanî belengazî ye. Got Xwedê hev tişta dest me de tine yanî. Yanî min dengê xwe gonde hev niha hev lijnê di Efrînê de çêkirinê. Min barek ez axivîm got wela tiştek bi dest me dernakeve. Got bes em ê mesela yek xaniya biçe, xaniyê wan biçe, zeytûnê wan biçin em kanin wê tedexul kin bes meselê erzaqa em nikanin. Û bi Êzdiya re dibê hûn kafir in. Niha Êzdiya çi kafirbûn serî van kiriye? Yanê em ji hezaro de û hezarê sala de em li ser vî erdî dijîn. Me kafirbûna kê kiriye? Me zulmetit kê kiriye? Yanê me heqî kê xwariye Êzdiya? Belê. Gelek spas ji bo birêz Reş Efrînî.